Ev bûyerên niha çê dibin ya 24 7 wê vêgavê jî ev hemî girêdayî wê pêngavê ne ew hatiye avêtin destpêkê ya Zînî Wertê. Bi xwe pêngava Zînî Wertê pêngaveke xelet bû hatî avêtinê bi navê korona yan bi her navekê dî biçin hindek ciha bigirin ku pêwîstiya hikûmeta Başûrê Kurdistanê û pêwîstiya Herêma Başûrê Kurdistanê bi girtin an berdana wan cihanî ne çi hêzên pêşmergeyê tê de hebin ji ber ku sala miqo êkê were çi arêşeyek ji wan devera ji bo Başûrê Kurdistanê çê nebûye. Ew destpêkek bû ji bo hindê bizanin ka dê berkarê gerîla çi bîtin beramber wê çendê eger hat û çû ew deverê gerîla lê heyn wan devera destê xwe dan ser. Ev pêngavê niha têne avêtinê girtina çiyayê îstratejî û dûla û nihala û piştî hingê hêzê xwe dibene wan ciha herwesa heman dem da rêxweşkirin ji bo dewleta Tirkiya ji aliyê Bakur û Başûr ve ku li ser cografiya Başûrê Kurdistanê zal bibîtin karekê pir metirsîdar e û paşeroja Başûrê Kurdistanê bi giştî bi hikûmet û bi millet û bi welat û bi partiyê siyasî ve dêxîte metirsiyeka geleka mezin da. Ev şilayekî ve şilayê dî ve eger em temaşe bikeynê hêrişkirin ser gerîla yan ser grûpeka gerîla bi xwe tawaneke bû ji ber ku nabîtin ne gerîla hêriş bikete ser pêşmerge ne pêşmerge hêriş bikete ser gerîla çunku axa Kurdistanê taybetî jî li Başûr nehet navbera gerîla û navbeyna pêşmerge de cihêt wa diyar in herekê cihêt xwe yê taybet hene û nêzîkî 30 salan e cihêt wa diyar in û hindek cihê jî hene her du tê de azadî hatin çûnê dikin. Eger şehîdkirina van gerîla rast bît û bi wî şêweyê bît û yekî exsîr kiribin yan kuştibin ew jî yan jî berze bin, ev pêngaveka geleka xirab e ji ber ku dê daxwaziyeka dewleta Tirkiya bicihêt. Tirkiya divêtin şerê zabê were heta nû ke Tirkiya hewl didet û divêt hewldana wê ya agir ya çêhilkirina agirê şerê birakujiyê ser bikevît. Ev dibîte pêngavek bo destpêkirina çirîska êkê ya şerê birakujiyan şerê xwekujiyê li Başûrê Kurdistanê ber vê çendî jî bi bawera me ev pêngav ne cihê xwe daye. Heta nû ke rê li pêşiya vê metirsiyê nehatiye girtinê belê heta radekî ev xelkê Başûr û desthilata Başûr û partiyên desthilat Başûr hikûmeta Başûr hindekê hest bi vê metirsiya geleka mezin dikin. Çawa yanî hindek kes wesa hebûn wesa diyar kir yanî heta me dît Facebookê de û hindek ciha de hindek kesa xwe bi navê Roşinbîr ew zanin pêşniyar kir û dewleta Tirkiye çekê kimyawî dijî gerîla bikarbînin. Hindeka daxuyanî dan ku her hêzeka dî bikevîte di çiyayê Kurdistanê de Başûr de bes gerîla nebin bi wan dirist e. Hindek gerîla wekû dijminê êkê yê miletê Kurd û Kurdistanê bi nav dike. Hindek gerîla wekû hokarê hemû karesateka Başûr û Bakur û Rojhilat û Rojava ew dike. Ev hemî kî ne? Ev hemû ew kes in ew ê çarçova siyaseta dewleta Tirkiya ya dagîrker da tên û diçin û telîmat û tewcîhatên xwe ji wan werdigirin. Tiştê îro bête kirinê ew e yanî li gorey ew daxuyaniyê teyn em wekû millet, wekû kesayetî, wekû nivîskar, wekû rewşenbîr, wekû akademî, wekû gel bi giştî guh li bangewaziyê gerîla û bangewaziyê Qereylan û bangewaziyê HPG û wan saziyê Kurdî bigirin. Çima ji ber ku yek armanc heye van bangewaziya ew jî ew e destkeftiyê neteweyî yê nîştîmaniyê Kurda li her çar parçên Kurdistanê taybetî li Başûrê Kurdistanê bihêne parastin û şinav neçin. Ber vê çendê em dibînîn pêwîst e yanî gelê Başûrê Kurdistan gelê Başûrê Kurdistanê bi giştî xudan derkevî di vê qeziya Başûrê Kurdistanê. Çunku rastiyek heye. Niha bo Başûrê Kurdistanê dar neman hemî birîn. Ewdî hemî muxberêt wan sotin û vê sevekê. Heta pişta Duhokê jî bernamekirî dewrûberê bajêrê Duhokê dewrûberê heta baregayê pêşmergê jîngehê xwe jî hemî li Duhokê û li Behdîna bi zanabûn û bernamekirî projekirî yê têne sotin. Kurdistan bi temamî ya tête wêrankirin. Siyaseta cînosayê de giştî ne cînosayê da mirova bi tenê. Cînosayê da mirova ya darûbarî ya heywanî ya ewan ya Heta kirm û kêz û mêrî û kew û û rewan jî ya li Kurdistanê tê tekinê. Xelkê Başûrê Kurdistanê vê baş dibînî. Ji ber vê çendê pêwîst e ji niha wê ve Başûrê Kurdistanê biçîk û mezin ve, nivîskar û rewşenbîr û siyasetmedar ve, kesayetî ve, mamosteyê zankoyê ve, mihamî ve, qazî ve, şêx û melayê xwe ve, pala û cihî êzdî û misilmanê xwe ve xwedan helwêstekê rast û diristê neteweyê meydanî bin. Û hikûmeta Başûrê Kurdistanê jî rastewxwe agêhdar bikin, bê tirs û bê dûdilî û bê pişt perdê baxivin an jî bi luxuz baxivin. Yanî pêwîst e pragmatîkî neaxivin, pêwîst e rastî û diristiya metirsiya dagîrkirina Başûrê Kurdistanê bo partiyê desthilatdarê Başûrê Kurdistanê, bo hikûmeta Başûr û bo xelkê Başûr bête diyarkirin. Rastiyek heye, em baş dizanîn eger hatûçû gerîlla û pkk û Hereketa Azadî li Bakur, Rojava, li Şingal ji nav çûn, tiştek bi navê Başûr, tiştek bi navê destkeftî li Başûr, tiştek bi navê Kurd û Kurdistan namînît û eve jî em vêrê dibêjîn û em li beramber dîrokê vê dibêjîn û her kesekî guhdariya vê axiftinê jî neket, piştî heyamekî dê bînî ka dê çi bi serê Başûrê Kurdistanê hêt û em dê çend peşêmanî wê çendê bîn ku eger em dijî dijî birayê xwe şer bikeyn û em bikevîne sengera dagîrkerê Kurdistanê.